Diyaloga em tê re derbas dikin ne pêvajoyekî em bêjin hindek e. Pêvajoyekî pir hesas e. Dijmin bi hemû êrîşê xwe nê hovane êrîşê xwe li ser Kurd û Kurdistanê dike û bi hemû alî xwe de gok êrîşê li ser Rojavayê Kurdistanê jî Bakur û Rojhilatê Sûrî jî ji bona wê jî em dibêjin em heya dawî jî şopdarê rêka Şehîd Mervan bin û heya dawî jî em şopdarê rêka şehîdê xwe bin û em tu carî serê xwe ji dijmin re danexin. Îro zîndanê dewleta Tirk bi hezaran ciwanê me lê de ne. Bi sedan jiyana xwe ji dest dan ji di bin îşkencê de. Bila dijmin ti carî ji xwe re nebêje îro em gelê Kurd li hember wê wê gavê şûnde bavêjî na. Şehîd çû ji bo welatê xwe rizgar kir, ji bo xaka xwe rizgar kir, ji bo keremeta xwe rizgar kir, ji bo hemî gelê xwe canê xwe da. Ev şehîd bi rastî çi ji vî gelî dixwazî? Tirê dibêje heval ku tiştê min bi xwîna xwe rizgar kir gerek huya biparêze. Yan gereke li keda xwe şehîda xwedî derkevin heval. Ji ber ku projek mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Ser tevahî gelê Kurd heye. Destpêka îbadakirina gelê Kurd yanî tunekirina gelê Kurd ev meşrûatî ji bo vî gelî tune bike destpêkê Şengalê bi dest pê kir heval. We dîmoqratî jî dît. We hemû tişt çavê serê xwe dît. Çi kirin? Em bêjin Ewropa me me xwedî derkevê Kurdistan kire çar parçe. Em bêjin Rosye, Şuiye ku me xwedî derkevê Kurdistana sor zarok û xirkaş qom rakirin. Em bêjin Amerîkayê me xwedî derkevê em di lista Erhabê ne serokatiya me wat di mecênê çi anî serê me mala me xira kirin. Ber çavê me ya. Yê em anîne vê dirê û yê me bi bêtalî kîna şehîd in. Çiqas bêjin jî têrê nake. Bi navê malbata şehîd, ji her cih û warê şehîda ê ku hûn jê hatîn, hûn ser sera û ser çava hatin. Îro xwîna Merwan xwîna gelekî ye, ne ya malbatekî ye. Em dizanin ku ev 40 sal ev dijminê hov ku dixwaze hezkirin û vîna ku me ji welatê xwe hez kiriye û îradeya ku me israr kiriye ku em welatekî azad ava bikin, her dixwaze wê vînê di dilê me de bişkîne. Feqet bi mîna Mervanan, bi hezara pekrewan û şehîdan îro em gihane roja xwe ya îro ku em dikarin di bin alên xwe de kesk û sor û zera xwe ku xewn û xeyalek bû ku rojekê em rîbanekê di destê xwe de bipêçin û em bixemlênin bi rengê Kurdistanê û em bêjin em ciwan û keçê xurt ê Kurd in. Ev Ev nirxên şoreşê ê ku niha îro em li ber çavên xwe dibînin û em dikarin wisa bi rengekî pir azad, bi jiyanekî pir azad em karibin li hevdu kom bibin, cilûbergê xwe, zimanê xwe, netewbûna xwe, bi şîarat û sloganên xwe em bi hevdu re yek dengê bang bikin, ev jî hemû bi saya şehîdan ye. Bi saya Rêbertî Apo ku ji me re ev riya azadiyê ji me re vekir û me li ser vê ropê îro bi hezara şehîd jî dan. Mervan Dêrik, nav û paşnav Esed Seyfeddîn, navê dayikê Hemîde, navê bav Ferhan, cih û dîroka jê dayikbûnê bîstê heyva heşta 2000 de. Heval, vî rengî em tên dawiya bi raminê xwe.